Ku mirov xweşik rewşa Sûriyeyê mutabi'a dike ji destpêka wê de, destpêka wê hemla ku çêbû a ku Colanî û cemaetê xwe derbasî Sûrî bûn û bê muqawime hat tiştê Sûrî xistin destê xwe de. Emela hebû eno Sûriyekî bê avakirin, Sûriyekî xweş bê avakirin, istiqrar ku emnî bê çêkirin. Lê maalesef ana rewşa Sûrî piştî van ehdasê ku vê talî çê dibin ne diyar berê wê ku de ye. Ji ber gelek ara li ser vê mesela hanê tê meşandin. Qismek jê dibêjin eno Sûriyekê ki ne rewşekî ew ne şeklekî federalî bê avakirin pirsgirêkê Sûrî û ezma Sûrî bi şiklî hanê nayê çareserkirin. Ille bi avakirina sîstemekî lamerkezî, sîstemekî federalî ku hemû mukewinatê hundirê Sûrî de cihê xwe tê bigirin û bi hîwarekî hevbeş hemû sazî û muesesat û ehzab û şexsiyatê marûf hundirê Sûrî de li hevdu rûnin incex karibin çareseriya pirsgirêka Sûrî xweşik bidin naskirin. Lê heta niha me'elesef Tiştkî wilo nehatî xuyakirin. Ew Mu'temer el-Hîwar el-Wetenî ku çêkirin, şexsiyatin ji xwe dan hevdu, derketin şerî'ê digo werin derbasî hîwarê bibin, werin derbasî hîwarê bibin. Yanî bi rastî yanî meriv nexwaze vî nav lê bike wek newekî mesxere bû yanî ev tiştê ku hat çêkirin.